بهفرا لفر کۆمبوونە لێ هەر یەک جوان جنازەین وان ji hev cudan e lêbûyer yek e û xemawan yek e. Penaberên ku pêlên deryaya îcarê li ber xewna çûna wan ji bo Ewropayê girt ji ber vê yekê vegeriyan. Rast e kesûkarên van cenazeyan xemgînin. Lê di heman demê de ew xwe xwedî şans dibînin ji ber ku dikarin cenazeyê xwe li cih û warê wan bin ax bikin. Tevî ku bûyer û xem yek e lê xem û barê wan cuda ye. Ev malbat dê sê biraziyên xwe werbigire û dîsan ji bo Rojavayê Kurdistanê dê bişîne. îro zarokê me gihane malê bi alîkariya me û ehlê me lê heka lê hêviyê me ew bûn got îro ew nikarin tiştekî ji vê welatî re bikin û karibin zarokê vê xelkê got vê derya spî de got têne xenqandin zarokê wa bigihîne malê. Hêviya me ew bû got îro jî rastî jî hemû serkirdayîtiyê Partiya Rojavayê Kurdistanê li vir hazir bin pêşwaziya va cenazeta bikin lê mixabin me kesek ji wan nedît got îro em bibîn em xwedîne em karibin rastî jî em derketin bê xwedî. Vê carê balfirgeha hewlêra navdewletî pêşwazî li 6 cenazeyan kirin. Ji bilî her sê zarokan sêyê din jin in. Her jinekî ji wan jî xwediya sê zarokan bû û 2 can bû. Destpêkê spasiya qeneta Rûdaw dikin û her kesekî alîkarî me re gerî ev cenaze îro gihane vê dê û her kesê vê rê difikirê li halê me bibîne nûka bila berê xwe bidê vê rê. Ev roja çilê îro di ev cinazgehaya vê dê. Spasiya. Heta çend salî bû? Xwam nîzîka 27 sala bû. Çend zarokê hebû? Sê zarokin yek zikatê jî çû heşteyîfî bû. Halê me ji xeyrê min nexweştir e. Em ê bina Rojava xana serê. Rêveberatiya koç û koçberan bi anîna cenazeyan beşek ji zehmetiyê penaberan û penaxwazan sivik dike. Rastperdê berez Cenabî Serokê Hikûmetê rêm we li ser bi hemancî hemû layên pêwendar li hikûmetê rêm Kurdistan taniman ew çend qurbaniyek bigihîne hikûmetê. Belam lêre zor zor spasî ew dam dezgihan dike esankarî ji tawayên bi me kir. Çûna li dûv aramiya Ewropayê beşek ji penaxwazan gihanda aramiya reha bêminnet û bê ku dirotînên dirêj re derbas bibin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.